کۆنگرسمان فرانک وۆلف و نامەیەک ji بۆ سەرۆک براک ئۆباما نویساندیە پشتی کۆمبوونێکی دیگەل کچەکە ئێزدیک و ji destê داعش ڕزگار بووە نهاژی هورمژوولی کارێکی دینە divê pêvajoyê de hûn dixwazin çi bêjne Serok Obama? ڕاستە me nameyek dî jî heye em li ser kar dikin nameya ku 149 kesayetî û grûpên gelek navdar yên Emerîka nivîsandiye ji bo Serok Obama û dixwazin ya li Sûriyayê û Iraqê Rûdayê bi cînosayidê bide naskirin. Eger ew armanc bi cih bû gelek tişt baş wê çê bibin. Yek, em ê rêz û hurmetê li qurbaniya bigirîn. Du, em ê rojava bigehînin ê ku rêk bêxîn ji bo alîkarî û pêşgiriya qurbaniyan. Sê, em ê wan rengekara bi tawan bidin naskirin û kesekî alîkariya encamdana wan kirî tawanbar bêdîtin. Baş ji bilî bejdariya rastexwe di nav Daeş de alîkarî bi çi watayê û heta çi radeyê? Dema em li herêmê bûn gelek kesa digote me vî welatî yan yêdî alîkariya Daişê kiriye. Tirkiye rê dida şervanên biyanî û sinûr derbas kirin. Ji me re digotin kesayetiyên navdarên herêmê hene alîkariya Daişê dikin. Neft bi tankeran derbasî Tirkiye dibe. Şînewar û paşmayên dîrokî têne firotin. Eger hate pejirandin ku karê Daişê cînosayîd e, her kesekî alîkariya Daişê kirbîtin dê tawanbar hête dîtin. Baş e divê çi bêkirin heta hikûmeta Amerîkî netewênê girtî yan jî welatên dî karê Daeş li dijî kêmaniyên olî li Iraqê bide naskirin weke cînosayîd? The Congress should pass a resolution. The president should say it. Divêt Kongrêz biryarekî pesend bike. Divêt Serok Obama wê ham bide weke çawan Serok Bush gotî ya li Darfurê bûyî cînosayîde û cîhanê nevêt ew dubare bibî. Grûpekê me çû Darfurê û dema em vegeriyayîn me rapor da serokî û sekretêrê netewên ê girtî. Wî demî Kofi Annan wan ew weke cînosayîdê da naskirin. û wek encam Rojava û cîhan gihandin hev li dij kiryarên Serok Umar el-Beşîr li Darfurê. Divêt em pênasînê bikeyin ku ya li Iraq û Sûriya rû dide cînosayîd e. Cînosayîd e li dijî Kristyanan, cînosayîd e li dijî êzidiyan, ewa li dijî kiçên êzidî bûy û dibît nîşana cînosayîdê ye. Cînosayîd e li dijî Şîeyan, Turkmanan, lê divêtin em wê binav bikeyin û eger me neşya pirohnî binav bikeyin, cîhan wê gavê neşê çi pêngavan bavêje. Kongressman Wolf we ew namanivîsan piştî kombûnê digel xanimeka êzdîk û li cem endamekî milîtanên Daişê Emerîkî weka kola hatû bigurtin û bikardînan we hest bi çi dikir dema we guhdariya çîroka wê xanimê dikir? Ewa min bihîstî berdewamiya wan çîrokan bû yê me pêşwext guh lê bûyn. Dema em li herêma Kurdistanê bûyn û li dihûkê em digel çend xanimên nûgehên êzidî ku şnû hatbûn girtin axiftin. Cudahiya çîroka vê kiçê ew e kesê ew kirî û kiriye kola Daişek Emerîkî bû. Pitir ji 200 Emerîkiyan hewl daye biçine nav rêzên Daişê. Hindek ji wan serketine. Lewan ez bawer dikim divêt rojava serederiyê digel vê pirsê biketin. Êk tişt heye em bikarin alîkariya van xanimên êzidî bikeyin ew jî ew e divêt em bernama danîn û cihên bi ewle ji wan ra dabîn bikeyin. Alîkariya derûnî ji wan ra bikeyin. Çinkî hêşta cîhanê karek rast û dirist nekiriye. Hêşta jimarek mezina kiçên nûgehên êzidî di destê Daişê dane. Maqey eva karî hikûmeta Amerîkiya yan yê Kongresê Amerîkiya kî dikare vî karî bike? The president could make it happen just like. Serok dikare. Wisa sanahî bike. Bê çi biryarên Kongresê? You could have the Agency for Bê çi biryarên Kongresê ew dikare alîkariya diravî bide komalên nêvneteweyî û yên li herêmê bê maytêkirina Kongresê. Kongressman Wolf em van rojan pêla penaberan bi hezaran penaberan ji rojhilata navîn dibînin û bi taybet jî kêmaniyên olî yên Iraqê û Sûriya. Pirsiyar ev divê Amerîka çi bike û çi berpirsyariya Amerîka heye ji bo parastina wan yan jî ji bo ragirtina wê pêla penaberan? You have to call this genocide. And until the West faces this, Divêt tu wê binav bikî, divêt navê cînosaydê li ser wê jî danî. Heta rojava rastî vê pirsê dibe, pêla penaberan dê berdewam be. Em niha dibînîn ev e destpêk e. Jiyan li wê herêmê gelek bi zehmet e.
ام داویا مسیحیت لوی دره دبینین هر روژه هفده مالبات مسیحیان درد کبن عراق واره گشکرنا وان بو پیغمبر لور بونا نها پاشمای نوان تنویران کرن دوید روژ آوا کارکی پیدوی بکش بو راوستاندنا وی کارساته اگر نا امی پتر و پتر پنابران ببینین پشتوانیا و گوهاستنا هناکا جوانا دیکی بو ناف امریکا We are bringing some, but that doesn't solve the problem because we have barely begun to see the tip. ام هنکا شوان دی اینین لی اوه پرزگریکی چاره سرناکه چونکه ام جنو سری پیلا پنابریه دبینین ملیونین دی درد کونو بریدانه هر کس لور جترسا داعش دروه وی کاری بجنوسای دی بده ناسکرین روش آوا آماده بکه و ریگ بخه نتوین اگردی بجدار بکه و سرداریت گل بکه روش دی چاره سر بی Okay, Congressman, thank you so much. You're certainly welcome. Thank you.